Êvar baş Kurdistan, êvar baş temaşevanên Çarpel Medya. Hûn bi xêr û xweşî hatin bernameya Dengê Diaspora. Em îro îşev dîsa bi bernameyek nû ya Dengê Diaspora bi we re ne. Temaşevanên hêja îşev mêvana min Parêzer, hiqûqnas, hiqûqnasek navdar û kedkar ji Fransa beşdarî bernameya me dibe. Mêvana min bi rêz Sêvê Îzolî ye. Tu bi xêr hatî. Hello Parîs. Hello Parîs. Hello Stockholm. Êvar baş. Êvar baş. Êvar baş. Sêvê te tu bi xêr hatî mala xwe em bêjin. Çarpel Medya te jî bername belê te jî bernameya rûpelên Rojava bi rêve dibir demekê. Me beriya te kiriye ez bêjim. Wellahî min jî gelek beriya we kiriye û bi rastî ji bo min tecrûbekî hewqas dewlemendî û tiştên pir û pir girîng ji min re daye û ez hêvî dikim ku demekî min çêbibe ez carek din vîna de dest pê bikim. Bi rastî ez dibêjim yanî ji xwendina min di nav unîversîte ez bawer dikim ew tecrûbe di nav çar pel medya hîn zêdetir fayda wê li min bûye. Êcar ez hêvî dikim carek din carek din ez bikaribim dest pê bikim demekî nêz. Wala fêda wê li me jî bû, me jî bi kêfxweşî temaşe dikir, guhdar dikir, têr û tije bû ji beşek ji aliyekî Kurdistanê agahdarî û têbîniyên xweş hebûn. Yanî te bi rastî çavê me li te digere û me bêriya te kirî. Îro jî gelek kêfxweş im ku tu mêvanê bernama min e Dengê Diaspora. Gelek spas ez kirim mîvanê xwe ez jî gelek gelek bê kêfxweş im û serbilind im. Belê. Sêvê ji bo ku tu parêzerî ez yekser ketim psîkolojiya parastinê. Ez struktura bernameyê bêjim em ji Kurdistanê dest pê bikin ji welat biçûkaniya te ciwantiya te dema welat û dû re em derkevin derveyî welat. Li ser kar û xebata te, li xebata li diasporayê û dû rijê me bixwazin fikr û ramanên te, pêşniyarên te, têbîniyên te li ser kar û xebata Kurd û Kurdistaniyan li diasporayê em ê bixwazin li te guhdar bikin îşev. Em ji Kurdistanê dest pê bikin sêvê Sêvê Îzolî kî ye? Li ku mezin bûye? Zaroktiya te û ciwantiya te li ku derbas bûye? Û ya girîngtirîn ev hişmendî û kurdeyatiya te kengî û çawa dest pê kiriye? Em dixwazin em ji wir dest pê bikin bi qasî tu dixwazî. Baş e. Gelek pirsin Roza Xan. Li Kurdistanê bimînin ji ber Baş. Tecrübe te gelek in ji wir. Belê. Bi rastî ez ji malbata Îzol, eşîra Îzol eger hûn bixwazin, dabîra min piştî şoreşa Şêx Seîd reviyay ji Bakurê Kurdistan û ji aliyê Siweregê em li wan derayne. Reviyaye û çûye Şamê de. Ez bi xwe li Şamê hatim dunê. Diya min jî Kurd e, Kurda Şamê ye. Lê bawer dikim dapîra diya min ji malbatekî Kurdên Şamê ê ku tên nasîn malbata Ela Reşî ye. Lê ewana bawer dikim ji malbata aliyê bavê min zûtir li Şamê bûn. Belkî ew 200 salî ewana de li Şamê. û yanî dixwazim bêjim ez ji dêkî û babekî her du jî kurd im ji her du alî her du ji kurdên Şamê de ez li wir hatim dunayê li wir jî mezin bûme bi rastî her ku çiqas ez kurdî dûv re hîn bûme piştî ku ez ketim unîversîtê yanî zimanê min ê dayekî eger ez bikaribim wîna de bêje erebî bû Dayika min û bavê min li gel me bi erebî diaxifîn. Feqet ji piçûkaniya xwe de yanî ez gelkî gelkî piçûk bûm min zanîbû ku ez kurd im ji ber ku bavê min tu carî min nediya bavê min guh daye stranên erebî û her bi hevalên xwe de bi kurdî diaxifî û falan her di nav kultura û hestên kurdayetî ez mezin bûme. Û piştî wîna de ez êdî kurdî bi xwe hîn bûbûm li unîversîte. Îcar weke min got ez li Şamê mezin bûme, li wir çêbûm û mezin bûme û li wir min xwend hiqûq min li unîversîtê Damas ê Şamê de. Min qedand û piştî wîna de ez derketim Fransayê. Belê. Te çima hiqûq hilbijart Sêvê? Çima min hiqûq hilbijart? Bi rastî gelek sedemên wêne de hebû. Yek ez dibêjim min di biçûkaniya jiwaniya xwe de ew rola ku jin divê nizanim mamoste be, nizanim di nav terzîtî be, yanî ew tiştên peşên klasîk ji bo keçika re dixistin û û xort ji alîkî din dikare teknîsyan be û mîkanîk û enjinyor û parêzer û falan tiştekî wiha hebû min vîna de qebûl nedikir. Lê zêdetirîn jî bi rastî ew hestê kurdayetî. Min got jî hêvîkî min hebû, min digot ez dixwazim hêviya min dinya de ew e ku rojekî ji Kurdistan statûkî navnetewî çêbibe. Yekîtiya Netewa UN bikaribe Kurdistan ew jî li tenişta hemû dewletên endam be û min dixwest yekemên kes nûnertiya Kurdistanê weke dibêjin sefîrê Kurdistanê li Yekîtiya Nawo tew be min dixwest ez bim. Eger ne ez bim jî bila jinikekî din be lê yekemên kes ku nûnertiya Kurdistanê bike di nav Yekîtiya Netewa jin be. Belê. Sêvê em em vegerin Şamê dîsa Li Şamê mehelek hebû, taxek hebû jêr digotin taxa Ruknedîn ez bawerim. Mehela Kurda, taxa Kurda. Dikarî nekî behs bike? Mehela min e, ji xwe ez tê de hemû jiyana xwe de tê de min derbas kiriye derve ku piştî ku ez belê ez çû sê sal tenê çûm Qamişlo bi cî bûme. Li wir ew jî tiştekî pir dewlemendî ku tiştekî pir pir xweş di jiyana min de bû, jiyana Qamişlo. Lê ne wiha be ez ji xwe li qata Şamê de yanî li Ruknedîn mehela Kurda de digotin qata Kurmancayê li wir çêbûme. Bi rastî mehelekî gelkî gelkî xweş bû. Her ku çiqas piraniya wana de tebî Kurd in, pir malbatin malbatin Kurdên Şamê de ji xwe tana ji xwe tên nasîn di nav sadiya wan dibêje di nav malbatiye Sûrî bi rastî yanî ew eşîrên mirov û malbat navê malbatî nekirin illa bi zorî erebe her mabû yanî mesela me digot mala Deqorî û Eyûbî hebû û Mardînî hebû nizanim Zulfo hebû û weke min got Îzolî û ez ku zanim yanî ew ê ku tên bîra min evan malbata hemû jî dema ku tu dibêjî her kesî dizanî ku ev malbatên Kurd in, Kurdên Şamî ê eslî. Îcar mehela me de hemû tebî malbatên Kurd bûn. Dema ku tu li rê dimeşî ew însanên ku biçikî bi emr hemû ji Kurdî diaxifîn. Hemû pir hestên kurdayetî li ba wan hebû, pir netew parêz bûne. Nefşê Nuh mixabin bi erebî diaxifiye lê dîsa dima mehelekî kurda de. Piştî wîna de jî bûbû mehelekî kosmopolote yanî ji bajarên din ê Sûrî hatin li wir jî bi cî bûne. Feqet ewana de dîsa hindik bûn ê zêdetirîn mabû her mabû wiha mehela kurmanc e. Tiştê ku ji min re digotin yanî ew ez vîna de bi xwe nejiyame lê tiştê ku bavê min digot meselan xalanên min digotin digotin demekê hebû ku ev mehela yek xerîb bihata belkî xelkê meheleyê hewcanakê îstixbarata polîsê falan Heta ku bigihaşta cîkî belkî heb wî disekinan digotin tu kî ye, navê te çi ye, paşnavê te çi ye, tu diçî ku, tu dixwazî kî bibînî, nizanim çi ye. Yanî wiha bi hesanî kesek nedikaribû biketa mehela kurmanca û her ew nav mabû. Yanî demekî dûr dirêj piştî ku ez çûm unîversîte jî hinek hevalên xwe ê erebên Şamê de min didît em dipeyivin. Min digot ez li mehela kurmanca digot eman dexîl em ne wê li norin cem te. Sevê belê di warê zimanê Kurdî de axaftina te got nifşê duyem Kurdî bi Erebî dipeyivîn. Ez gelek cara li li Ewropa ya jî li Swêdê li Kurdê Şamê rast hatime. Mîna te bi kurdeyatiyek bi hestên kurdeyatiyek gelek bilind û netewperwer pir hêja lê ew jî dûr e yanî gelek ji wan hinek ji wan Kurdiya wan gelek qels. Û hinek ji wan jî mîna te dûr Kurdî hîn bûne û xweş jî dipeyivin. Ew çima mesela erebî çima serdest bû di nifşê nû de? Çima? Belê. Wela qels eme jî hîn qels gelkî şewt û xwar û maro yanî tê de ye. Ez jî bipirsim ka te vê Kurdiyê ku hîn bûye? Pir dixwazim hîn pêşdetir bibim lê te dît çiqas merov ziman fêr bibe dem piştî ku mezin bûye ez dibêjim illa biçek kêmasîkî seqetîkî tê de dikeve. Çi ji min tê ez dixwazim pêşdetir bibim. Çima fêr nebûna ez jî yanî bawer dikim mesela asîmîlasyonê, mesela rehetiyê, mesela zoriyê jî yanî em di nav rewşekî wiha de mezin bûne ne tenê Kurdên aliyê Rojava, aliyê Qamişlo û Cezîrê û Efrînê û falan zorî li wan dihat. Yanî Kurd gelek piştgiriya Şoreşa Barzanî dikirin û di sala şêstî de piştî ku yekîtiya beriya Şoreşa Barzanî jî dema ku yekîtiya Sûriye û Misrê de ji hev vebûne hûn dizanin ku ew qanûnê dibêjin ê îhsa ê jimartin gelek himnetewiya Sûrî ji destên Kurda de girtine sala heftê de Be'es hatibû ser hikim dest erdên Kurda ji destê wan girtine û ew weke dibêjin projeyê Santurê Ereb çêkirine ew jî ji ber ku Kurdên Rojava û Kurdên Sûrî bi dil û can û bi ruh bi xwîn jî ew bi şoreşa Barzanî bûne hestê wan li aliyê Kurdistanê bûne Îcar hikûmetên Ereb li wir ji wan ditirsiyan digotin evana de bi hestên xwe de Kurd in û li welatê me de dijî yanî tehlûkekî pir mezin e ne ku 100% bi dil û can bi me re ye bi dil û can bi Ereb bûn yanî dibêje ew nerînin wiha nikarîbû û anha jî ev kêmasî ye heye ew problemê me ê Kurdên Sûrî meselen ew problemê mezin heye em dikarin hem neteweyên Sûrî bin bi dil û can bi Sûrî bin jî feqet dilê me de em bi xwe jî Kurd in. Yanî merov dikare Sûrî bê, dikare Kurd bê, dikare Suryan bê, dikare Ermenî bê, dikare Ereb bê, dikare Çerkes bê, dikare nizanim Laz bê lê hemû bi hev re di nav yek welatekî ji bo percewendiya vî welatî. Lê hikûmetê Sûrî û ê berê û ê anha nikarin wîna de fehm bikin. Yanî ê ku li Sûrî bijî divê hemû Ereb bin, hemû jî bibêjin û bang bikin netewa Ereb e, yekîtiya Ereb e. Kurd ne wiha bûne. Ji bo wê çendê pirzorî bûye, kesek newêribû jî bi Kurdî biaxife, kî biaxifiye, kî ew hestê Kurdayetî derxistibe ji xwe dihat girtin, dihat avêtin zindane. Yanî ew zor û zulmê ku li Kurda de dibû, ji bo wê çendê ez dibêjim bûbû sedemekî pir mezin ku xelk nikaribû li zimanê xwe xwedî derkeve. Sevê ev Kurdiya te ya xweş ji ku tê? Ne bê qels pir xweş e. Belê. Kengî dest pê kir? Bi kîjan helwestê dest pê kir? Ez hinekî zanim lê ez dixwazim tu behs bike. Ez ê dîse bêjim bi rastî min dest pê kir yanî ez bêjim ez 15 16 salî bûm. Hinek mikrejiyên min malên me hebû bavê min dide bi kirê û hinek ê mikrejiyên me hatine Kurd in. Berê ji aliyê Efrînê dûvre ji aliyê Dêrikê Delke Hemo bi Kurdî diaxifîne. Îcar her ku ez ji wan derdiketim min dît li Kurdî diaxifîn û hêdî hêdî min ji wan re digot ya pirtûkê Kurdî tune tiştekî tune ku ez bikaribim ji xwe re fêr bibim. Êdî hêdî hêdî pirtûk didan min, kaset didan min, bi taybetî kasetên şivan û stranên şivan min digirt min lê guhdarî dikir. Weke dibêjin fonetîk çawa digot min dinivîsand. Piştî wê nada ez diçûm min ji wan dipirsî. Piştî wê nada ez ketim unîversîte û li unîversîte êdî hîn zêdetirîn derfetê min hebû ku ez bi Kurda de bidim û bistînim ji ber ku xwendevanên Kurd xort û keçên Kurdên ji Cezîrê bi taybetî Efrînê hatine li wan de re gelek em dostê hev bûn hevalên min hemû Kurd û yan Felestînî bûn ewana jî pir alîkariya min kirine û di 82 de dema ji xwe ez ketim unîversîte min hemen di wî demê de derba eskerî Kenan Evren ji xwe li Tirkî çêbûye û gelek Kurdên Bakur revîn hatine Sûrî gelek ji wana da Şamê bû û ez diçûm li gel wana jî min dida û distand me ziman tune bû ku em bi hevdu re biaxivin. Mecbûr Kurdî. Îcar ew jî bû bû sedemê ku ez êdî bi zorê de bi zû yanî hîn bûm. O piştî vîna de ez dixwazim ez dizanim ku tu dixwazî bi were vîna de min mêrê xwe ê ku hevalê te min nas kir. Ew jî Kurdê Nusaybînê bû. Tabii ew Erebî nizanim. Min wî Erebî ez dixwazim bi kêfxweşî bêjim tu bûka Kurdê Bakur. Rast e. Belê min wî nas kir min dikaribû çar Gotin vir de wir de yanî min bigota ha min ê xwe bianî bez min xwe dida fehm kirin bi Kurdî. Û ji bo wila êdî Kurdiya min bi rastî pêşdetir çûye yanî qas ku ji min hat. Belê. Belê sêvê dema dostên te hevalên te û hevalên me yê hevbeş te tarîf dikin dibêjin sêvê dizane çi dixwaze û çima. Sêvê pir cesûr e, biryardar e û çavê wê qet ji neheqiyan çavê xwe qet ji neheqiyan re nagire û pir enerjîk e. Tu li gel van tarîfa ye. Ez ê werim pirsekê li ser vêya jî bikim. Piştî vê tu dikarî ji me re dema bûyera Newrozê li Şamê rû da. Wê demê tu li Şamê bû. Ez bawerim sala 86 bû kengî bû. Belê belê. Sala 86. Ez bawerim li vê tarîfê dike. Rast e yanî ez spasiyê kesên ku vî tarîfê dide min û bi rastî ez xwe di nav wî tarîfê gelek dibînim. Karakterê min berê ew bû. Bi rastî ez gelkî gelkî cesûr bûm. Yanî tu carî ez qet netirsonekim. Di malê de ji biçûkaniya xwe de jî ku min tiştekî bikira, tiştekî nebaş, bavê min bihata dipirsiya min digot belê min kiriye. Hin carna dixwest ku ceza bide min lê ji ber ku ew cesaretiya min û durustiya min didît nedikir digot tamam te ev jar kir carek din vî neda neke. Tiştê din ku tu dibêjî ez neheqiyê nikarim çavên xwe bigirim. Rastî ev e û qasê ku ez ez nabêjim neheqiyê yan rastiya min ew rastiya giştî ye. Ji xwe ez ne bawerim ku yek rastiyê li dinya de heye. Her yekê rastîkî wîna de heye. Lê tiştê ku min didît, tiştê ku ez divînim rast e, tiştê ku ez bê bawerim, ez bê hîsab û bê tirs ez rast rast diçim wêna de wêna de diparêzim. Bawer kim ew jî bûbû ew karakterê hişt ku ez bêhtir bi aliyê parêzeriyê biçim. Yani ew tişt rast e. Mesela Newrozê ez ê bêm ser mesela Newrozê. Rastî 86 da yani min got tengasî li ser Kurda da gelek hebû. Feqat em dikarin bibêjin piştî 82, 83, 82 yani wê şexê de li Sûrî Ixwan Muslimîn digotin ew birayên Musulman. Weke serhildanekî çekdarî li hembera ew hikûmetê ku anha li hembera hikûmetê Partiya Be's û wê şexê de bafê Beşar el-Esad Hafiz Esad li ser hikûm bû. Em weke Kurd em tim û tim layîk bûne. Em insanên pêşverû ne. Yani çiqas me ew rejîmê Esed me destek nedikir jî yani çiqas zulm li me dikir lê me nedîkaribû jî em destê xwe li gel Ixwan Muslimîn bixistina ji ber ku di nav mijiyê me û êwana de gelek cudayîtî hebûn. Em tevlî vî serhildanê nebûne û bileks yanî em li dijî vîna de bû. Heta tê bîra min wê şaxê de birayê min li Helebê muhendisî dixwend û ew serhildana Ixwan el-Muslimîn bi taybetî di Helebê û bajarê Hema digotin. Birayê min digot li ser dîwarên Helebê li ber unîversîtê slogan dihatin avêtin digot mirin ji Elewiyê û mirin ji Kurda de. Heval bendin Elewî yanî wê şerê de wiha dihat gotin. Min vê got ji bo ku ez bêjim piştî 82 83 Ne ku ev rejîmê Be's maf dan Kurda de, ne ku destûr daye gelek tişta, lê li ser gelek tiştên me çavê xwe digirt. Û yek ji wana de mesela pîrozkirina Newrozê. Em li Şamê de jî her Newrozê me pîroz dikir, em derdiketin me otobîsê xwe falan me digirt û em derdiketin di nav çola de dora Şamê de. Grûbê me muzîk hebûn, bi taybetî grûbekî ji Efrînê an hat ku tê bîra min. Sevê me jî li Bakur heyran heyran dibihîst û guhdar dikir. Pîrozbahiya Newrozê ku me dikir me nikarîbû. Rast e, îcar me yanî me wê dikir û em derdiketin me me pîroz dikir. Rejîm weke min digot dizanîbû. Çavê xwe li me digirt. Heta ew 86 da em daketin serê sibehê weke her sal wê şexê de ez zewicî bûm. Û em daketin Rukneddîn ew mehella Kurmanca wiha serbijêr e. Te dît ji xwe mehella Kurmanca tiştê ku min ji bîr kir ez bêjim weke cihekî çiyayî ye. Kurd li ku de diçin xwe li çiya digirin. Erê em jî mala me wiha li çiya bû. Nêzî dilê me. Belê belê bajara Şamê de temam bin de xuya dibû pir xweş bû. Welhasil em serbijêr daketin û ji bo biçin otobîsê siwar bibin û biçin Newrozê. Me dît otobîs tune û li wir îstixbarat û polîs û lêşgerê rejîm sekinî. Me jî pirsî çi ye, çi heye, çi tune falan. Gotin na qedexe ye. Çi nabe ku hûn biçin û îstixbarat ew otobîs girtin û şandin û hadê vegerin mala xwe. Ê ê xelk hedî hedî dihatin dijiviyan kutle girs dibû zêde dibûn. Welhasil yanî bawer dikim gihan belkî 2000 3000 insan li wan dera hemû civiyana û digotin herin. Hinek kes derketin gotin êdî em biçin mala xwe falan. Wela ez ji yek ji wana da ê ku biçek anarşîst bûme. Yanî belkî biçekî ber bê pirsyarî ye jî. Min jî qîrîn daye li wan dera de min got hecî veger mala xwe nizanim çi ye heşe wiha tirsoneke pîsê falan e. Em çênabin tawîz bidin divê ku em li van dera bin û em li Newroza xwe xwedî derkevin. Û hadê ê ku dixwaze werin em ê biçin heta koşka serokê em ê meş çê bikin, protesto bikin ji bo ku em li Newroza xwe xwedî derkevin. Û bi rastî gelek yanî çend heb ew jin in ha bawer bikî yekî din jî min got cara din jî li bernameyekî din min got ez navê wê nebêjim belkî ew naxwaze ku ez navê wê bêjim. Ez wêna de weke dibêjin serê serhildanê me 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 girtibû ew jî Kurda Şamê ji malbata Dêrkî bûn. Û ew keç û jin û xortên ciwan ê ku li wan dera ew jî dan dû me û bi rastî ez dibêjim ev yekemên yekemên meş û protesto li hembera rejîmê piştî Ixwanul Muslimîn çêbûye. Ji ber ku dema ku Ixwanul Muslimîn çêbûye yanî ev rejîmê bavê Esed bi destekî ji hesin li wan xistiye. Bajarê Hema wêran kiriye yanî 24 hezar meriv zêdetirîn li hepsa tu dimire bi dar vekirine yanî felaketkî pir mezin kirine û kes nima diwêrî bû dengê xwe bikira. Yekemên car kes serhildan kiriye li hembera ev rejîm ji bo tişt daxwaz bike mesela Newrozê 86a de bûye. Ez vîna de jî yanî serbilind im. Ji xwe sala bi dû wêna de êdî ew bû bû rojekî tatîlê feqet rejîmê tabî min got hewqas kiriye roja dê jejna dê lê welhasil êdî tişta be ji bo me ême ji bo me Newrozê û rojekî tatîlê û me pîrozbahiya wêna de her berdewam dikir. Yani her hûn ser ketin wê çaxê. Belê, belê ji bo min serkeftinekî. Belê. Gelekî spas Sêvê em hêdî hêdî bi aliyê Ewropa diwerin. Em ber diaspora diwerin. Ti kîjan demê derketiyê derveyî welat û çi bû sedem? Dikarî ji me hinkî behs bike? Belê ez temam 28 meha deha de 87 de ez derketim dervî welat ez hatim Fransa. Sedem ew bû ku bi rastî li Sûrî perspektîv nemabû. Yani piştî ku ez zewicî me û em li Qamişlo diman, rejîm jî hat hemû ew kesên Kurdên Bakur û gelek jî Kurdên Iraqê li wan dara penaber bûne. Hemû me kom kirine û avêtine Şamê de. Me tirsîkî mezin jî hebûye yani me karibû hema kengî bixwesta rejîm jî her kesî teslîmê Tirkî bikira yani li hev bihatine tiştê wiha jî hebû. Ez jî li mal rûniştime yani min dixwest ez karekî bikim ew jî pir zor bû mesela ku ez zewicî min zarokekî min keça min Dîlana min jî wê şerê de çêbû. û bi tesadufî hevalê min Nemir rehmetiyê Memed Uzun em gelek nîzîkê hev bûn yanî dema diçû dihat ji Swêdê di sala 82 de heta 86 de 87 de jî me hevdû nas dikir me hevdû didît. Gelek Kurdê Swêdê ji serxet û binxet ji Rojavayê Kurdistanê hatine Swêdê. Rast e, rast e. Yanî piraniya ew kesên piştî derba eskerî ji xwe hemû şorişgerên nemana yanî felaket bû ew ke derba Kenanê virên kesek nemekarîbû li Tirkî bimaye. Piraniya wan da ketine bin xetê hatina Rojava û ji wan dara êdî derbasî Ewropa bûn. Êcar wê şexê de ew peşniyariya Memed Uzun bû. Hat em biçek axifîne got tu li vir çi dikî falan. Perspektîv çi dixwaze bike û falan em biçek peyivîn li ser projeya û ew jî ji min re gotiye pêşniyarî kir ku bursekê Enstîtuya Kurdî li Parîsê de dikarim bigirim ji bo ku ez xwendina xwe doktora çê bikim û bi vî şeklî bi rastî ez hatim Parîsê bursa Enstîtuya Kurdî. Belê destpêkê çawa bû sêvê wextê tu hat Fransa? Te civak çawa dît? Civaka Fransî û civaka Kurdî te çawa dît? Bi rastî yani destpêkirin gelkî gelkî zor bû. Ji hemû awayî ji aliyê civakî min bi xwe zorî nekişandiye yani ji ber ku ez li Şamê him Şam biçek vekirî bû him ez bi xwe yani tim û tim di nav pirtûkên Rosa Luxemburg û Angela Davis û nizanim Clara Zetkin û û yani ew mijiyê min de wiha hewqa Simone de Beauvoir ew ê ê Fransî û Sartre û nizanim çi ye ew mijiyê min temam dagirtiye. Bawer bikî di ew pirtûkên ku min dixwend Victor Hugo nizanim Zola li ser tarîx û ser Fransaya û li ser Parîsê Weke ku min nas dikir û ez bi xwe jî gilkî rehet bûm. Feqet ji aliyê ziman gilkî gilkî zor bû. Yanî em xwendana min bi erebî bû. Herfê tîpên erebî bû, telefuzê erebî bû. Fransî tiştekî temam cuda bû. Keça min biçûk bû salekî min wê hişt û hevalê xwe min hişt ez hatim û malbata xwe ez gelkî malbata xwe girêdayî bûm. Gelek zor bû. Lê yanî demek merov weke dibêje bi israrlî di armancekî merov hebe, merov yanî van zorî de Cesûr be. Belê, belê yanî divê ku merov derkeve tiştekî bi hêsanî naye û divê ku merov serxwe be, viyana merov xurt be û bibêje armancê min ev e çi bibe ew çi isteng were pêşa min ez ê pel vê istengê bikim, ez ê rakim ji ortê de û ez ê bigihim armanca xwe. Bi rastî evîna de yanî ew viyan dihişt ku ez pêş de biçim lê bi rastî gelek zehmet bû destpêkirin. Yani ez hatim çûm vîşî ji bo ziman piştî wîna de ez hatim Strasbourgê. Strasbourg li wir jî nasbûna me li gel Kurda de çêbû. Çend malbatên Kurd li wir hebûn. Pir xweş bû. Di serê de me newêribû zêde zêde tevlî her kesî bibin. Lê hêdî hêdî ew hevalên hebûn terefdarê komkarê nizanim hevalên terefdarên hereketên din falan me nas kir. û xweş bû yanî heta min xwendina xwe xelas kir li Strasbourgê doktoraya xwe çêkir. Dûvira piştî wîna de êdî ji bo min Strasbourg biçûk dihate. Ji bo him xebatê polîtîk, him ji bo xebatê xwe weke parêzer, him ji aliyê kulturel û sosyal û falan êdî ez derbasî Parîsê bûm. Belê. Sêvê te hiqûqnasî hilbijartiye. Te îhtîsas û mastera xwe li ser kîjan beşê hiqûqê kiriye û çima te ew beş hilbijartiye? Û niha tu çi dikî? Belê. Bi rastî xwendina xwe ez berê hatim yanî min dixwest qanûnê navnetewî bixwînim û min bi vîna de master berê bi vîna de min dest pê kiriye. Piştî master jî min doktora xelas kiriye. Doktora dewletê dibêjin Fransayê. Her di nav warê qanûnê navnetewî. Feqet dema ku ez hatim vir ew jî tiştekî yanî pir balkêş e. Min beşa mafên mirova li vir min nas kir. Yani ez li Sûrê min hiqûq xelas kiriye, çar sal jî min xelas kiriye. û neku salekî do sal çar sal min xwend hiqûq wiha li Sûriye. Carekî wiha behs dibin yani weke bi rengekî dûr falan behsa mafên mirova dike lê qet em nediketin kûrahiya wê nada mafên mirov çi ye çi dikin çi nakin çi piştî ku ez hatim vir yani gelkî dîqetê min kişandiye û min êdî berê xwe zêdetirîn yani ew maddeyê mafê mirov min ew helbijart zêdetirîn li ser vîna da li ser peşê dîplomatîk jî ew organîzasyonê navnetewî û tiştê ku bû yani min ew master û yek û du du li ser vêna de min xelas kiriye dema ku min dixwest ez teza xwe ê doktora çê bikim min dest pê kiriye sala notî de. Û hûn weke hûn dizanin êdî ew felaketê şerê Golf dest pê kir û egzodekî û zorikî pir dijwar û mezin li ser Kurdên me ê Başûr çêbûye û bi hezarna insan koçber bûne û ew êrîşê diktator Saddam Hussein li ser wana de. Yanî dibêjim evîna de tiştekî gelkî gelkî bandorekî li ser me daye, em gelkî xemgîn bûne û me em êdî difikirî em çi dikarin bikin weke Kurd û weke hemû awî de. Enstîtuya Kurdî jî dewrekî pir mezin di vîna de lîstibû. Pêwendiye bi gel Madam Daniel Mitterrand, li gel François Mitterrand ê ku serokê Komara Fransa bûye, Bernard Kouchner ew serokê digotin weke orgetekî komaleyê doxtorên bê sînor li gel wîna de çêbûye û em hemû jî me xwe girêda li ser gora enstîtuya û li dora ew komeleyên Kurda de ku li vir hemû me digot em ê çawa bikin. Îcar wê şexê de konseptekî nûh derketiye ew ji Bernard Kouchner derxistibûn. Digotin mafê mudaxeleyê însanî. Di nav qanûnê navnetewî ew axaftin tune. Tûzika Yekîtiya Netewe, UN, maddekî wê esasî dibêjin, bingehî dibêjin, ji bo ku aşîtî çêbibe, ji bo ku têkilî di navbera dewletê xweş be û li ser prensîbin ê rûmetin ava bibe, divê ku yek dewletê mudaxela îşê hundirîn ê dewletkî din neke. Ev tiştekî yasax e û xetekî sor e. Konseptê mudaxela însanî temam eksê vê de dibêje. Dibêje çi? Yanî navaroka wê dema ku dîktatorekî di nav dewlet ew dîktator gelê xwe qur dike, mafên mirova bi rengekî dijwar û sîstematîk û ber bi firehê pêlê dike, wê şexê de Yekîtiya Netewe û dewletên din heqê wan heye ku mudaxela bikin û jê re bêjin tu nîkare hewqas insan bikuje. Ne ku ji ber ku ev malbata te ye, dewletê te ye ku tu dikare insana bikuje. Ev konsept derketibû ortê û li ser vî bingehê konseptekî wiha biçûk derdiket, rabû Fransa pêşinyarî kiriye li Yekîtiya Netewe li Konseya Ewlekariyê û li wir jî biryara 688 li 5 Nîsanê 1991 de yekemîn car Konseya Ewlekarî biryarekî wiha girtiye ku Saddam Hussein êdî divê ew qirkirina li hembera gelê xwe bi taybetî li hembera Kurda de bisekinîne, derî û sînor veke ji bo ku alîkariya însanî ê navnetewî têkeve hundira erdên Iraqê yanî Kurdistanê lê erdê Iraqê bû. Yanî ev cara yekemîn wiha dibû ku Konseya Ewlekarî dikare ji dewletê bêje tu mecbûr î derî veke em ê têkevin û em ê alîkarî bikin bi van penaber û bi van însanên ku zulm û zorê li wan bûye tu bixwazî tu naxwazî. Piştî wî nav de tebî ew mesela xeta 36 ji bo bela çênebû û weke hûn dizanin ku evîna de êdî bûbû bingehekî ji bo statuya Başûrê Kurdistanê ê anha. Îcar min teza xwe li ser vîna de çêkiriye. Û ez dixwazim îro bernameyê we yani ez ji wî bernameyê te îstîfade bikêm ji bo vîna de bêjim. Hûn dizanin di sala notê de ew Gorbaçov hatibû prostroyka çêbûye. Li ser vê bingehê gelek hêviyên nû dinya de çêbûye. Şerê sar sekiniye û me gotiye êdî ji îro pê ve dinya hemû dewletên dinya hemû nêzîkî hev dibin û weke demokrasîkî weke gundekî demokrat dinya hemû dibi weke gundekî û her kesî tê de ye alîkariya hev bikin û mafên mirova pêş de biçe û hevkarî û falan ew ew hêvî çêbûye û bi rastî çend sal jî berdewam kir ew hêviye. Lê mixabin îro di roja îro em dibînin ku ew hêvî û xeyal û ew pêşketinê ku çêbûye di sala notî de heta em ê bêjin sala 2010 de 2011 û 2015 ev pêşketine di warê mafên mirova di warên mafên navnetewî hemû mixabin şikestin. Û îro cara yanî beriya demekî Biden derdikeve çi dibêje li ser Efganistan. Dibê em xwe dikişînin ji Efganistan xelas. Û demek ku lê rexne tê kirin çi dibêje? Ev ji bo min pir balkêş e. Dibêje ji xwe em neçûn Efganistan ji bo ku em demokrasî li wan dara pêk bînin. Ne ji bo jî enstîtuyên û saziyên dewletê pêş de biçe. Em çûn Efganistan ji bo ku em li hembera terorê şer bikin. Helbikî bo Bush dema ku kes şandina Efganistan armanc ne ew bû. Armanc carekî din sazî çêbikin û bingeha demokrasî li wir deynin. Û weke din Biden dema ku vîna de dibêje tu çawa dîkarê li hembera terorîzmê şer bike, terorîzmê tu nebike, eger tu saziyên demokrasî û pêşketinê civakî û ekonomîk û kulturel û hiqûqî û xwendin û zanebûn tu pêş de nebe. Amerîka 20 sal li Efganistan maye, tiştekî saziyên dewletê ava nekirine mixabin û dibêjin em li dijî terorê, dijî terorê, xebata li dijî terorê tenê bi lêşgerî nebe. Ez vîna de dibêjim û min têşîne taybetî ji ber ku min teza xwe li ser ew tewriyê eks min kiriye û min bê bawer kiriye û ji ber ku îro mesela statoyê Rojava eynî tişt e. Hûn hatine Rojava dibêjin li hembera Daîş e. Feqet eger hûn derkevin ji Rojava û ji Iraqê û Başûr Bê ku hûn destek bidin, bê ku bingehên saziyên demokratîk û pêşketinê ekonomîk û enfrastruktur û hişmendiyê û kulturel û bi hemû awayî eger ev nebe tujarê ew ne xebatên hembera terorîzmê, terorîzmê wê pêşkete, wê ew bi ser keve. Xebat û mucadela li hembera terorîzmê piralî ye ne tek alîkî ne tenê lêjgerî ye. Sêvê ji bo nivîsandina qanûna esasî ya Sûriyê de navê te jî derbas dibû. Ez bawer im di hin civînên navnetewî de navnetewiyê çareseriya pirsa Sûriyê de jî tu beşdar bû. Tu karî hinekî behs bike? Rastî belê yanî dema ku şereşa Sûrî dest pê kir ez gelek di nav gelek civînê beşdar bûme. Û heta êdî dema ku mesela ew komîta nivîsandina destûrê Sûrî, zagona Sûrî, navê min hatibû pêşniyarkirin. Tiştê ku balkêş e yanî ji aliyê beşên opozisyona Sûrî ê demokrat, ê kesên ê ku li Parîsê, ê ku pir baş min nas dikin, xebata min nas dikin, dizanin ku ez bi fikrekî yanî bi rengekî teng nafikirim jî, evana pêşniyarî kiriye. Û bi rastî jî yanî ew navê min ez ê bêjim tiştê ku balkêş ji aliyê rejîmê Sûrî nehatibû redkirin, ji aliyê Rûsya nehatibû redkirin, ji aliyê qismekî ji opozisyona Sûrî jî nehatibû redkirin. Feqet ji aliyê qismekî ew Ixwan Muslimîn û ê ku destekê Tirkiye evana de veto kiriye. Yanî Tirkî ser navê min veto kirine. Sedem çi ye? Yanî ew helwestê min bi rengekî şaş hatibû fehmkirin. Ji ber ku çiqas jîvînin opozisyonê çêdibû, Her û her min pêşniyarî dikir, min digot, hûn dixwazin hûn tim li ser tevlîbûna PYD û Rêveberiya Xweser ê Rojava tevlî van jivîne bibin, hûn tim veto dikin hûn nahêlin ku werin tevlî van jivîne bibe û li hev bin. Ê baş e, yanî Eger ew nebin û em ê çawa bikaribin çareserîkî li ji bo problemê Sûrî. Yanî ew aliyê Tirkî falan digotin ev hevalbendê PYD ye yan rêveberiya xweser e yan nizanim nêzîkê PKK navekî wiha bidû min derdixistin. Helbikî êdin jî aliyê PYD dibêjin ev Barzanî ye yanî problem ne ev e. Problem tiştê ku yanî balkêş e ez dixwazim bêjim min digot Diyalogê di nav Sûrî divê ku her kes tê de amade be. Yanî em bixwazin naxwazin, hûn bixwazin naxwazin min ji wan re digot, Rêveberiya Xweser û PYD û Qesed yek ji sisê ji erdên Sûrî kontrol dikin. Anha an zêdetir bûne û hewqas beşekî pir esasî û bingeh e ji gelê Sûrî ye. Eger ew neyê li gel we qisa nekin, hûn bi hevdû re neaxifin, wê çawa li hev bên? Ê digotin evan dijminê şoreşa nizam, min digot temam e. Hûn wilo hesab dikin. Bila dijminê şoreşê eger hûn dehf didin, hûn dûr dixin hîn zêdetirîn dibin dijminê şoreşê. Bînin li gel wana diyalog be, bê diyalog nabe. Feqet texmîna min yanî hinek kes nedixwestin Kurd werin, nedixwestin ku Kurd bi yek delegasyon bi yek nav werin ji bo ku Kurd zeîf bikin. Kurd kirine do beş û do qisim û gelek dewletên ku xwe dikin weke dostên Kurda da û dostê şoreşa Sûrî gavin gelkî rolên pîs xera kirine. Pardon rolekî pîs di nav vî mesela lîstin cihê ku Kurd ji hev cuda bikin û Kurd û Tirkî ji hev cuda bikin û Kurd û nizanim kî ji hev dûr bixin, bila ew midyasyonekî çêbikirina wan li hev bianîbe. Eger ew percewendiya Sûrî dixwestin, eger ew percewendiya herêm ê li wir Rojhilata Navîn bixwestine, wê alîkar bibin ji bo ku ew konflî di neqaba Kurd û Tirkî çareser bibe. Çawa 2013 bi hev dû re rûniştin û ew axaftina aşîtî hebû, wê bihiştina ev bibe. Eger ev lihevhatin çêbûbû, Kurdên Rojava bi xwe jî nedibûn du peş û wê şaxê de em hewqas zeîf nebûn. Lê mixabin yanî hinek rolekî pîs di wêna de lîstine û ji bo wê çendê mixabin Kurd îro di nav ew komîta nivîsandina distûrê Pir zeîf in, yek heye ê Kurda de û hewqas goftûgo çêbûne û Estana û Sûçî û nizanim çi ye û Cinêvra Kurd weke nûnerên ez ê bêjim bi yek delegasyonê weke Kurd enekese û aliyê rêveberiya xweser ku bi hev re biçin weke bi navê Kurda de biaxifîn nebûye û ev ji bo me zeîfîkî yanî pir zeîfîkî û cihê êş e jî bi rastî. Belê, belê. Sêvê ez bawerim tu ji bo armancên cuda tu him çû Başûrê Kurdistanê û him jî tu çû Rojavayê Kurdistanê. Di rêvebirina welat de bi çavê hiqûqnasekî bi tecrûbe mîna te him erênî û him jî neyênî çi zêdetir bala te kişand? Tu dizanî ez bi rastî jî dîsa dibêjim bi rengekî Qasê min objektîf e. Min beriya biçkî min got dinya de yek heqîqet tune. Her merivekî heqîqetkî wî heye. Her yekî objektîvekî tekî wî heye. Yani çi qas ez ê bêjim ev objektîv e illa nerînekî min subjektîvê tê de heye. Lê ez ê dîsa bêjim ku çi li başûrê Kurdistanê çi li Rojava. Eger em dewletên dorê de bigirin, ew tiştên ku pratîkên ku li wan dara çêdibin, bi rastî Başûrê Kurdistan û Rojava dikarin bibin nimûnekî ê demokrasiyê. Ji bo çi? Ji ber ku ez dibêjim her du alî jî Bang dikin rûmet dayîne hemû ol û dîn û irq û eqeliyetê û qet qebûl nakin ku qirkirin li ser kimlikê çêbibe. Cî didin mesela cina de. Kêm zêde mesela rojnamevanî, hilbijartinên parlemanê nizanim çi ye kêm zêde dibêjim. Yanî piçkî ev tê de heye. Şeklekî weke demokrasî piçkî pêş Pêşdetir e ji ew mentiqa ê herêmê. Lê ev min got lê gelek kêmasiyên din jî hîn mane. Dîse eger standarê, standar, û pîvane, divê pîvanê me û standartê me ne dîktatorên herêmê ne. Pîvanê me û standartê me standartê demokrasiyê û mafên mirov e ê ku hatiye dayîn di nav peymanên navnetewî û di nav tûzikê Yekîtiya Netewa. Eger em negihin bi pratîkê xwe ev astê bilind demekî em hîn pir kêm in û ez dibînim ku hîn pir û pir gavên erênî divê ku bên kirin ji bo ku em bigihin vîna de. Îcar anha çûyîna min li wan darayê bi rastî yanî ez dibînim ku em ê em çi dikarin îro alîkar bin. Yanî ez ne kesê ez insanekî bi serbixwe me. Û ez dijî şidetê û qetil û kuştin û falan û min got ez bîr û baweriya min bi bi prensîbên demokratîk û bi mafên mirova pir tên. Eger eger ez bikaribim tiştekî bikim ez doktorê qanûnê navnetewî, pisporê mafên mirova ev 20 21 salê min jî parêzerê wan mafa de encax ez bikaribim ew eksperyansê xwe de ew zanebûna xwe ê modest û ê hindike jî ez di xizmetê ji wanên wan de re bidim. Ez dixwazim ew nefşê nûh ku îro derketiye ev cihê êşê bi rastî ez gelkî bêtêşim. Binere mesela ez bêjim Rojava. Ew ji wanên ku 10 salî bûn, 9 salî bûn dema ku şoreşa Sûrî dest pê kir û ew welêt di nav şer xeriqî, di nav xûnê de xeriqiye, anha bûbûn 20 salî. Ji derve kuştin, cêkirina serî û girtin û yasaxkirin û nizanim ev dibêje ev tu Ereb e, ev dibêje tu Kurd e, ev dibêje tu gawir e, ev dibêje tu kafir e, ev dibêje tu Suryan e, ev dibêje tu Yezîdî ye. Yanî ji derve vîna de tiştekî din nedîtine. Û evana de dikarin yanî ew bûbû ji bo wana de weke rewşa dunya de ê normal ev e. Yanî ev kuştin û şiddet û û çi bêjin tundî û ne weke hevî ye û ne demokrasî ye û nedayîne maf ji bo kesê muxalefetê bipeyive em nizanim êdin ne partiye me de divê ku em serê wî bişkînin bikujin û ev ne ê me ye em ê bîroyê wî bişewitîne û ev nabêje bijî serokê me ye em ê nizanim çi bikin û ev ala me renakê em ê ala wî bişewitîne ev alê din nizanim çi ye yanî ev tîkin hemû ku çê dibin ser erdê de ev hemû tiştên dijî demokrasiyê yani eger ne sistematîk be eger ne ji aliyê desthilatiyê li wan deraye ne ji aliyê berpirsiyarên be eger ne polîtîkekî çi bêjim bi plankiriye jî ev di serê van jiwana de dimîne û dihêle ku evan standarên demokrasiyê çê nedîtine. Ji bo wê çendê ez dibînim ku pêwîst e mirov bikaribe li wan dera li gel ciwana hinek alîkar be ji bo ku ew perspektîvên ew standarên navnetewî ê demokrasî û sosyetê aram û sosyetê xweş û ê rehetê bi wana re bide zanîn. Belê gelek spas. Sêvê tu gelek cara dibêje min parêzerî ne ji bo statusa wê û ne ji bo ez dewlemend bibim hilbijartiye. Pirsa min yekem te çima hilbijartiye? Ya duyem li ser vê gotinê. Ya duyem di hiqûqnasiyê de armanca te ya herî mezin çi bû û çi ye? Û ya siya jî ez dixwazim tu di karê xwe di nav dozên ku te girtî de qala yek di duya bikî yê ku tu herî pê kêfxweş û serbilindî. Ez ê pirsa bînim bîra te eger tu bîra Belê. Na pirsên te gelkî xweş in Roza û pir kûr in îcar divê bi saeta merov ser bipeyive tabî ez nav çar pelmedî ya bû ez dizanim mesela wext çi qas Behrê wala sêvê ez dixwazim em dixwazin te guhdar bikin. Gelek belê. Gelek gelek spas. Belê yanî ew dozê ku min kir min got piştî ku ez êdî bûbûm parêzer gelek daweyên cuda cuda min girtiye. 4-5 salê yekemên min pir dozên cuda cuda min girt û bi rastî jî yanî şerme mirov ew bikin hinek dozin hinek gelkî balkêşin ê tiştên karê nav netewî pir tevlhev e. Min ez li wan qulîbî jî û min bi bilind qezanc kiriye û bûbûn yanî li vir dadgehên bi vîna de şaş bûne. Ji ber çi? Ji ber aliyê min kulturel min min hiqûq li Sûrî xwendibû û dûvre ez hatim vir hiqûqên dewletên din jî min xwendiye falan yanî îmkanê min bi gelek zimana da jî min dixwend bo wê çendê min karîbû gelek tişta da bidîte serketim lê piştî 5 sal yanî hema min bêjim biçikî bi rengê tesadufî ez ketim parastina hinek kesên me ê polîtîkên ji bo dadgehê mafê mirova ji bo dadgehê li vir ê ku hatina mafên penaberî bixwazin ji ber ku zilm û zor û zorî li wana de bû. Û ev êna de bi xweşiya min gelek çû. Çima? Ji ber her roj ku ez dikevim yanî ez dikarim bibêjim min bi hezarna hezarna doz min parastiye. Her car ku ez çûm ber dadgehê û min parastinê xwe kiriye, min xwe xiyal kiriye weke ku ez di nav Yekîtiya Netewa, di nav civîna Konseya Ewlekariya ê nav netewî û ez doza Kurdî diparêzim û min bi vî hestî de parastiye û bi rastî jî bibêjim min gelek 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 dosya min qezenc kiriye yanî di nav avokatên Fransa ê ku mesela Kurda de ez yek ji wan ê ku gelkî serkeftî ne ne ji ber ku ez gelek zîrek im û jîr im û falan na na ji ber ku ez ji dil gelê xwe diparêzim dema ku ez van doza diparêzim ez gelê xwe diparêzim û hakim jî heyetê mehkemê Li wir ew jî wê hestê dibînin. Dibînin ku ev avokatê nehatiye vir ji bo ku mesela tîcaretê karê xwe dike yanî nanê xwe ji wî îşî derdixe. Ew dibînin ku hatiye ew înadê dike û hewqas hêrs dibe ji ber ku dixwaze mafê gelê xwe bi cî bîne. Yanî te gotiye kîjan mesela dost ku te qezenc kiriye falan. Erê wele ez dixwazim tu behs bike. Erê. Yani mesela carekî ez ketim yekî xortekî min de parast. Xortekî gelkî ji wan e û pir xweş e yanî kurdekî bakur e. Hatiye gotiye binere do birayê min di nav gerîla bûne. Dotmama min şehîd bûye di nav de ne. Nizanim gundê me şewitandine. Ez ji dibistanê derxistime yanî ez bûm boyejî. Li Îstanbulê min sola da boyax dikir. Em ji têr nan nedikirin û an hatin ban min dikin dibêjin were eskeriya xwe bike. Ez eskeriya ji bo kî bikim? Ez tu mecbûriyetê min li hembara vî dewletî ku ez biçim eskeriya wan bikim tune. Ez weke din jî naxwazim herim li hembara birayê xwe şer bikim. Ez ne aşiqê sîlahê. Eger ez aşiqê sîlah bûma ez ê jî weke birayê xwe ez ê biçûma nav PKK. Piştî ku ez naçim nav PKK silah ranajim, ez narim ji bo dewletê Tirka de jî silah ranajim, ez ê çawa vîna de bikim? Û ew doz bi pir bi xweşiya min çû. Axaftina wî xortiyê de gelkî bi xweşiya min çû. Min jî jê re gotiye binere ev statuyê navnetewî heye dibêjin vicdanî red. Mesela ew hereketê pasîfîst, mesela Gandî ê ku ji Hîndîstan derketine, ê ku çûye li ber tankê Îngilîze bi gulekî Ev jî heye. Em ê li ser vî nave bû min wî hazir kiriye û falan û ew em çûn mehkemê. Em çûn dadgehê. Şansê wî û şansê min em ketin ser hakimê dadgehê yekî rasîstekî pir rasîst e. Û nedixwest jî yanî tu carî jî qebûl bide yekî ji bo biyanî tije nebine li Fransayê. Welhasil kurik çi dibêje û peyvê wî qut dike, piçikî wiha weke sixêf bê re dike. Ez rabûm parastinê bikim, heme her piçkî peyvê min qut dikir. Îcar ez jî bi rastî li wan dere pir bêhnteng im yanî ez li xwe rexne dikim jî. Me bihîstiye. Ez rabûm ew dosya min bû min wiha avêt ser ew e. Min got bes e yanî tu ev bû hakim bey ev bû sê çar car tu axiftina min qut dikî. Ez mafê parastinê, mafê parastinê li Ewropa jî tiştekî qutsal e. Divê tu guhdarî bike. Ji min re dibê mafê min jî heye ku ez pirs bikim. Min got te berê pirsa xwe kiriye û anha demek ku ez dipeyivim yek mafekî te heye ew jî bibore tu devê xwe bigir û tu li min guhdarî bike. Ew jî got tu nîkarî wilo bêje min got baş e. Ez rabûm ciba xwe kirasê avokatî min pişkokê wê vekir, min derxist, min got hakim bey binere. Tu dixwazî li vir em şano çê bikin. Yanî ev ne mehkemeyê adil e. Ev tiştê ku tu dixwazî bikî, tu dixwazî mehkemekî weke şanoyê, weke lîstîkê ji bo bêjin va me mehkemekê adil ji te re çêkiriye. Eger min dixwest ez û min qebûl bikira di nav şanoye bilîsta, şanoyê mehkemeyê adil, Min ê avokatî li Sûrî û li Tirkî bikira. Ez nehatim Fransa ji bo li vir tiyatro ji te re çêbikim. Ez vê mehkeme te red dikim û ez li vir parastinê nakim û ez va kirasê xwe derdixim û ez ji mehkemê derdikevim. Ez derketim tevî ji mehkemê. Yanî vayê ew çîrokekî xwe ji te re got. Belê. Ez zanim te yek mijara a. Hemwelatiya ê yek hemwelatiyê Sûrî jî ez min bihîstiye pir ket nava dilê min erê dixwazim tu behsa ya jî bikê û em zanin te xelat jî wergirtiye. Belê. Behsa wê jî bikê. Belê ew dibêjin musabeqeyê navnetewî çêbûye ji bo parastinê ji aliyê mafên mirov e. Yani ji gelek dewletên dünya de bawer kim 300 texmîn dikim 360 heb tevlî bûne her yekî şertê wan diviye ku her yekî dozekî ê rastî ye yani ne ku dosyekî wiha virtuel yan xeyalî ye ê ku parastî ye bîne û li ber lijneyê jî biparêze û ka kê qezenc bike. Welhasil evana de hijmartin hijmartin dawî de em heşt heb mane ê ku em hatin hilbijartin û em çûn li Morîtanya li Nuakşot li wan dara ew parastina nav netewî ê mafên mirova. Min jî ew dosye ku min hilbijartibû dosye yekî kurdekî Rojava ê bê nasname bû. Û bi rastî min li vir li dadgehên Fransa berê min wî parastibû ji bo ku mafê panaberî bidin wî. Îjar zorî li van dera derxistine nizanim hikûmetê reda wî dane ji bo wilo min îtîraz kiriye dadgehê bilind. Û dema hikûmetê nûnerê hikûmetê hatibû dibê erê evê nada ne endamê partîkî polîtîk e Esad wî negirtiye ne avitiye hepsê îşkence bê nekirina falanê çima em ê yanî mafê penaberî jê re bide. Wê şexe de yanî dosye dûr û dirêj di parastina xwe de min got tu ketiye bi dû ku carekî neketiye hepsê îşkenceyê û bi carekî neketiye nizanim di nav endamê partîkî û nizanim carekî Esad nexistine nizanim lê nexistine. Ya û evîna ne ku lê nexistine ew yek mafê wî qebûl nekirine. Ev weke însan nayê qebûl kirine. Ev weke him ne welatî jî nayê qebûl kirine. Qeydê wî tune. Ev merik ne dikare bizewice, ne dikare here otelê, ji bo biçe otelê raze kumlikekê wî heye. Ji bo bikaribe mektûbekî rokomandelî bişîne derekî nasnama wî lazim e nasname tune. Ev mêrik tune tune. Tu fehm dikî çi ye tune? Yani ji wiha felaketkî hîn ji vîna de tir çi heye. Welhasil evîna mafê penaberî jî tebî wergirt û min ew dosya wî biribû Morîtanya li ser vîna de min parastina xwe kir. Tabii parastin dûr dirêj bû wiha ji alîkî xweş bû ji ber ku ew muwekilê min digot çawa carekî dil ketibû keçika cîranê û hewqas xweşik bû hewqas digot hesret dilê min de mabû lê evîna de him netew Sûrî bû ê min bê kumlekê dema ku çû wê xwestibû ji xwe malbata wê qebûl nekirine û derd li dilê min de mabû min zan welhasil em avokatên jî dizanin biçikî xweş bikin me wiha biçek lê zêde kir xweş kir welhasil min xelata yekemên min girt ez bi pir serbilind bû bi yanî ji bo xwe helbet jî tebî lê zêdetirîn jî ji bo ku ew derd û êşa Kurdên Rojava ê ku bê nasname û ew tiştê An zor û zehmetî ê ku kişandine 50, 60 sal ku min vîna da anîbû ziman û bi miletên din da nasîn ji bo min gelekî xweş bû. Belê. Sêvê gelek spas te pîroz dikim ji bo xelata te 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 heq kiriye bi rastî jî. Em werin ser îca ser diaspora û kar û xebata li diaspora dibi û bûyê û dibi. Em werin ser hinekî têbîniyên te, fikr û ramana te li ser wê û tu bi xwe jî di nav de ye. Em dizanin tu Înstîtuya Kurdî kar û xebatên em dizanin ku Înstîtuya Kurdî kar û xebatên hêja kirine û hîn jî dike û tu jî demek dirêj e di nav rêveberiya wê de ye. Ez dixwazim bêguman veya bikim babetek taybet saetekê du saeta li te guhdar bikin ji ber ku pir mezin e pir pir berfireh e. Lê ez dixwazim tu hinekî bi xetê qalin behsa xebata înstîtuyê ya sereke bike ji me re. Beriya Înstîtuya Kurd çi xebat hebûn em dizanin wek nimûne şopa lingê Mîr Bedirxan Mîr Kamuran Bedirxan li Parîsê heye. Nuha kar û xebatên li diasporayê taybet li Fransa çawa dimeşin? Tu ji me re hinekî behs bike. Belê, berê enstîtu enstîtu ji xwe 82 do falan çêbûye. Berê enstîtuyê jî yani Kurd pir hindik li Fransa û li Ewropa hebû û Mîr Kameran Bedirxan weke dikarin kir li van dara bû hinek xebatê wan û kedê wan li ser mesela Kurdayetî jî hebû dixwestin pêwendiyê wan bi kesatiyên pêşverû çep ez dibêjim fêlesûfên li van dara li Fransa hebûn xebata xwe dikirin hinek komeleyên xwendevana jî hebûn lê belê ne wiha ber bi fireh û cîkî ez ê bêjim yanî cîkî belî ye û pir dayim hebe bi xebate. Enstîtuya Kurdî ferqê wê nade çi bû? Dema ku hatibû mezirandin hemen bînayetkî çê girtine. Nimre telefon hebû, insanên ku li wir kar dikirin yanî 24 saet kontakt li gel Kurda de çêdibû û cîkî hebû ku bû weke Konsulaxane weke sefaretkî ê Kurdistanê li Ev tiştekî pir girîng bû û gelek xweş bû. Û di nav de insanên pir bi nav û deng weke Kamîran Tebîb Bedirxan, Yilmaz Guney, wê şaxê de Seyda Nemir Cegerxwîn, Esmet Şerîf Wanlî ye. Ez ê bêjim kî yanî biborim belkî zêde kes anha nayên bîra min yanî gelek insanên pir û pir hêca Doktor Xusro bû ê Kurdistana Rojhilatê xanima wî nada bû yanî gelek kesên ê ku gelkî bêjim çi ye elîtên Kurd ê elît li van dara bûn û dûvre jî hinek karkerên ê ku li van dara hatine Ewropa wê şexê de xebat dikirin ew jî hemû li dora enstîtuyê xwe girtin û xebata enstîtuyê dest pê kir. Xebata enstîtuyê dema ku enstîtuyê hatiye mezirandin tiştekî ku balkêş e ew ê ku da çêkirine digotin eger em bikaribin sê sal çar sal xebat bikin tiştekî pir baş e. Kesek bawer nedikir ku enstîtuyê heta îro di roja îro de berdewam bike û xebat bike. Digotin emrê me dikare sê sal çar sal eger em xebat bikin. Xebata enstîtuyê jî beriya biçikî te dît min nimûnekî daye. Mesela biryara 688 li ser Başûrê Kurdistanê. Bawer bike ew qenaeta min e ne ji ber ku ez di nav enstîtuyê kar dikim vîna de dibêjim. Ji xwe ez di nav enstîtuyê min kar kiriye û ez bi wan re xebat dikim ji ber ku wî karî kirine ez bi wan re dikim. Îcar tiştê ku ez dixwazim bêjim ev e. Eger enstîtuyê nebaye belkî ew biryar nedihate girtin. Yani ew divê ku merov heqê enstîtuyê di vî warî de nexwe. Yani enstîtu bûbû sedemê ku ew biryar bihata girtin pir xebat kiriye. Demek ku miletwekîlên HP yekemên partiyê Kurd li Bakur ê resmî Leyla Zana, Xetîb Diclê, Ehmed Türk, Orhan Dogan, Sirrî Sakik hemû ê ku yanî hatine girtin beriya ku hatine girtin hatine Ewropa bi Konseya Ewropî bi dewletên Ewropa bi dewletê Fransa danûstandin enstîtû vîna de yanî rolekî pir mezin ew pêşniyarî kiriye ez ê bêjim ji bo Rojhilata eyne wiha ye di hemû awayê ji bo Kurdistana Rojava jî çend konferans li dar xistine ji bo Efrînê yani evana de ew ji aliyê bêjim polîtîkê ez ê bêjim bi dehan zêdetirîn konferansên di nav Sena û Perlemanê Fransa li ser pirsa Kurdî Enstîtuya Kurdî înisiyatîvên wêna de girtiye. Ji derve vîna de yanî ev em ê em car din bêjim dubare bikim deynim alîkî bultena enstîtu her mehê derdikeve çi li welatê dinya de çi artîkle çi rojnameye tiştekî li ser Kurdan de dinivîsî bi çi zimanî em vana de hemû top dikin nav bultena enstîtuye. Em kutubxaneya an mezin li dinya de li ser pirtûkên û tarîxa Kurdî de li Enstîtuya Kurdî û aniha em vîna de hemû dikin numerîk yanî çar pênc salê me de em ser vîna de dixebitin. Destê me de serwetkî dewlemendîkî pir mezin e yanî kîjan mirovên mirov nasin ê ku bi nav û deng û kesayetiyên Kurd. Ê meşhûr çûna dilovaniya Xwedê testema çiye wesiyetê xwe de kitêbên xwe falan dana enstîtûyê û enstîtû jî weke çavên xwe wana de diparêze û em dikin numerîk ji bo her kesî bikaribe wana de bibîne. Em ti me bibêjin ekspozisyona resma da nizanim konsera muzîk, kaset, huner Çiqas tiştê kultura kurdî de yanî enstîtuya kurdî de vana de hemû çê dike çi ji me tê yanî ew xebata me ya gelek xebat hene yanî ana bi saeta weke te got em ê bipeyivin xelas. Lê belê lê belê em gihiştin astekî yanî enstîtuya kurdî de me ku çêbûye û xebata xwe kiriye rewş tiştekî Û anha îro rewş tiştekî din e. Dema ku enstîtuye çêbû hejmara kurd tiştekî din bû û statuyên kurda de tiştekî bû û diaspora û kurdên li Fransa tiştekî din bû. Ji bo wê çendê anha divê ku em bê difikirin weke enstîtuya kurdî falan em çawa xebata xwe bi rengekî din biguhorin û pêşdetir bibin. Belê. Li gor demê û li gor rewşê. Belê. Sêvê tu zane li diaspora dibêjin 3 milyon 4 milyon Kurd dijîn û ji çar welatên dagirker bi azadî dijîn yanî li Ewropa li hewrdorê dinyê di civaka welatê ku lê dijîn di cî girtine bi rastî di bürokrasiyê de, di çapemeniyê de, di siyasetê de, di dezgehan de li her derê. Pirsa min nişte Kurdên li diasporayê dikarin vê hêzê çawa ji bo xwe bi kar bînin? Vê hêza ku heye em bêjin wek ordiyeke ye bi qasî nêviyê Kurd beşe Kurdistanê Kurdistanî Kurd û Kurdistanî li li derveyî welat dijîn. Hêzek bi rastî pir mezin e em çawa bi kar bînin? Pêşniyarê te têbîniyê te çi ne? Belê. Yani em xebata diaspora çawa dikarin xurt bikin? Belê. Bi rastî yani hejmarekî pir mezin weke min got anha dema ku Enstîtuya Kurdî çêbûye falan belkî em bi hezarna Kurd dibûn û anha 3 milyon 4 milyon 3 milyon û nîv Kurd li Ewropa dijîn. Do Aliyên Kurdistanê me statûkî wan heye. Her ku ne statûkî navnetewî ye bi fermî ne Başûrê Kurdistan bêhtir fermî tê nasîn ji ber ku ji aliyê destûra Iraqê û hikûmeta santral ê merkezî ê Iraqê nas dikin heye. Statûya Rojava jî heye. Dewletên navnetewî li wan de re hebûna wan jî heye dibêjin ji bo tekoşîna li hembera DAIŞ'ê lê ji aliyê hikûmetê Beis ê santralê Sûrî nayê qebûlkirin. Rewşa ez ê bêjim Kurdistana Bakur jî gelek hatiye guhortine yanî anha dema ku hilbijartinên biçek azad çêdibe me diye di Hezîranê 2015 HDP 82 milletvekîlî derxistine parlamenterên wana de. Sedam şehredariyê belediyê li destê wana da bû. Yani ew jî hêzekî pir mezin bûn. Divê ku yani qasê ku statuyê Kurd li welêt pêş de diçe, giran dibe, mezin dibe, berbiçav dibe, hewqas erkê diaspora li derve welêt jî erkê wezîfeyên ku dikeve ser milê wan barê wan jî girantir dibe û xebata wan divê ku zêdetir bibe. Îro mixabin, îro mixabin tiştê ku ez dibînim. Ez ê çend nimûneyê bidim. Yek Başûrê Kurdistan. Başûrê Kurdistan demek ku referandom, biryara referandom bi viyana gelê Kurd hatibû kirin û bi daxwaziya gelê Kurd û li hemû dinya de yani ne tenê li hundura Kurdistanê çar parçeyên Kurdistanê di diaspora û dinya de hemû bi yek dil dilên Kurda de bi yek dilekî hema lê dixistin. Hewqas şahîkî mezin, hewqas hêvîkî mezin dê jê re daye. Û hemû me dîtin jiyan. Tabii bi yek dest, ez dibêjim bi şahîkî pir mezin tevlî vê referandomê bûne. Bi sedan kesin ji diaspora ji Ewropa mexsûs çûne heta wan dera ji bo ku tevlî bûbûn. Şahiyên û ewa li hundera Rojava ê ku çêbûne heta binere yanî hin carna mixabin mixabin di neqeba Rojava û Başûr di aliyê siyasî di aliyê fermî biçek nekokî derdikeve di nav her du bira lê wê şerê de asayişê bi xwe û rêveberiya Rojavayê çawa rê didan û tenzîm dikirin ji bo şahiyê ji bo referandom çêbibe yani ew tiştekî îmacekê him qas xweş bû lê binere piştî wîna de Kurdên Başûr yanî fiyatekî pir mezin dane ew ew biryara referandomê. Heta balafirgehê Erbîlê kirî ji destê wan derkete. Bi zor û dextekî pir mezin li ser wana de ji aliyê Iraqê hatiye, ji aliyê Tirkiyê hatiye, ji hemû awayî xwestin êdî temam bifetisînin û nîv fetisiye bi rastî. Heta Kerkûk çûye. Yanî hindik mabû ku hemû ew statû têk biçe. Her du ezman hemû girtin, em li wir bûn. Divîne. Ê baş e, Amerîka çi kir? Ne tişt pişta xwe da me. Fransa qaşo ê ku hewqas dostê Başûr û gelê Kurd çi kir? Pişta xwe daye. Dinya bi dinya pişta xwe daye Başûrê Kurdistan. Ji ber kesek jî naxwaze ne Îran û ne Erebî Saûdî û ne Tirkî aciz bikî zorî bike. Her kesî pişta xwe daye me. Wê şaxê de diaspora li van dera li Ewropa û li hemû welatên dinya de ew karibî zor û zextê bide hikûmetê xwe de bibêjin hûn çi dikin? Ew tiştê ku hûn dikin ev dibêjin ew tiştekî ê ku ne li gor nirxên û prensîpên demokrasiyê û mafan e û dostanî ye. Hûn neheqîkî pir mezin li vî gelî dike. Weke din anha nimûnekî din Rojava. Dema ku Türk ketina Efrînê û Serêkaniyê. Dema ku Hevrîn Xelef parçe parçe kirine. Tu Emerîkî û Fransî 5-6 kîlometr dûrî olayî bûne. Her kesî pişta xwe dane. Kesek derneketiye, nehatiye, me neparastiye. Îro jî eger Emerîka ji wir derkeve wê xûna Kurda da heta nizanim weke weke newala biherike li wan dara de. Wê çawa bibe? Heta anha ne Emerîka, ne Fransa ye, ne Elmanya, ne Brîtanya ye kesek negotiye Em piştgiriya Kurda de dikin ji ber ku ev Kurd gel ji 40 45 milyon e li ser erdê xwe de dijî mafên wîna de qet tune baskî û zorê de û tedelê tê kirin û ew gel heqê wan heye êreweyê ew jî bikarin li ser erdê xwe bi aramî bijî. Bila nebêjin dewletkî serbuxe ye lê hinek mafên rewa ê ku em dixwazin bila vîna de piştgirî bikin. Lê heta îro Ew axaftin nehatiye gotine çi behsa yanî Kurda de dikin dibêjin helîfê me li hembera DAIŞ. Beriya anha min gotiye ez vîna de tim û tim ez ê tikrar bikim. Eger lazim be ez ê bi hezar carna de vî peyvê xwe de bêjim. Beriya DAIŞê em hebûn, piştî DAIŞê jî em hene. Problemê me ne tenê problema DAIŞ e. DAIŞ'ê ew xelekekî di nav tarîxê me de ew periyodekî ê zulm û qirkirinê weke ku me weke vêna de bi sedan zulm û qirkirinê jî me diye. Ev jî yek ji vana de em ê bi ser kevin û em ê tune bikin. Feqet problemê me tenê ev nîne. Problemê me weke min got mafên me rewa ye. Ji bo ku em bikaribin vîna de bixin dest divê ku em ê çi bikin. Binerin ez dîsa dibêjim ez ê tenê vîna de bigirim li ser Fransayê. Ji ber ku ez wetandaşê Fransa ez li Fransa dijîm ez vê dibînim. Macron hikûmetê Fransa Serok Nîçirvan Berzanî bêşwazî dikin. Weke serokê dewletê û hembêz dikin û heyran û qurban û nizanim çi. Tên Îlham Ehmed û nûnerên Rojava jî. Pêşwazî dikin wan dawet dikin Elîze û rûdinin bi wan re dipeyivin. Ji aliyê din dema ku bi wan re rûdinin rojê ku bi wan re rûdinin ez li dadgehê raporê hikûmetê Fransa tê muwekilekî min yekî ku di nav YPG xebat kiriye şer kiriye raporê dewletê Fransa tê dibêje ji dadgehê hûn divê heqê penaberî nedin vîna de ji berê YPG û YPC kiryarên dijî merovantî û kiryarên şer li hembera Ereb li rojhilatê li bakur û rojhilatê Sûrî kirine evana de weke yanî karên terorîzmê dikin. Yanî ev çi rûreşîtî, ev çi dûrûtî ku hûn bi kar tînin. Hûn birêz Serok Nîçirvan Barzanî hembêz dikin, ji alîkî din referandom çêdibe, her tişt li ser başûrê qut dibe, hûn dengê xwe nakin. Ev dixwazin weke em diaspora li van dera, weke em miletê li van dera, em bikarin li dewletên xwe zext bikin. Hikûmetên van dera tenê li nûnerên û serokên Kurda de guhdarî nakin. Ew wan weke dîplomatîk polîtîk dikin. Feqet kî dikare ev pozîsyonê wan biguhere? Ev diaspora ê ku li van dera dimîne encax ew bikaribin bikin. Û diaspora ji bo ku bikaribe vî rolê de bilîzê, vî giranî bike, divê yek diaspora hebe, nûnerên li diaspora. Eger em sê, çar, pênc diaspora bin, em ê nikaribin dengê xwe bigihînin. Yani alîkî din nimûnekî din jî dibêjin. Binarin bi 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 sedan serokên belediyên şehredarayê rakirine, qeyûm xistine cihê wana de piştî ku bi dengê gel bi azadî hatine hilbijartine, miletwekîlî anha hemû li hepsê de dadgehên mafên mirov ve gotin divê hemen Selahattin Demirtaş divê bê berdan. Tirkî pardon guh nade yek ji vana de. Ê baş e Ewropî ji wan re çi dike? Yani Erdogan derdikeve ji bo Macron dibêje ev problemê wî psikolojîk heye. Dibêje ev zarok e tarîxa nas nake. Evan tişta te hemû dibe lê dîsa ji alîkî din ez dibêjim yani kes mafê me nas nake. Ez nabêjim bila îro herim bi tank û top li dijî Tirka de nizanim çi bike lê belê kêmanê nizanim hûn medyasyonê bikin me bîne hev. Dostên xwe qane bikin bibêjin werin nizanim li ser masekê rûnin li hev bikin ke hûn çi xwaz dikarin tişt bidin Kurda de Kurd çi qas dikarin ji ê xwe dakevin yanî navbera me çê bikin eger hûn dostê me hûn tekuşînê me diecibînin ku hikûmetê Fransa be ku Amerîka bên werin me û vana de li hev bînin bila ev şer bisekine bila ev xûn bisekine bes e yanî ev bi sedan sala de ev problem dest pê dike û eger çareserîkî adil nebe daxwazên gelê Kurd rewa pêk neyên ev şer wê her wilo berdewam dibe û ev jî ne di perjewendiya tu kesî de. Îcar ji bo wê çendê dîsa ez dibêjim em weke diaspora em dikarin rolekî pir mezin bikin, em tesîr li ser hikûmetên xwe bikin. Bihorê ez tiştekî din lê zêde bikin mesela Fransayê. Binere ez li welatekî wiha dijîm ev 35 salê min in ez li Fransa me. Û ez dikarim bibêjim yekî ku pir baş entegrê me. Ez weke Fransız me. Him polîtîka wan pir teqîb dikim, partiya wana de her tiştê wan dizanim û roj bi roj ez di nav wana de û di nav xebata wana de û di nav çalakiyê wana de. Min tu carî min nedît nimûneyê ku gelê Fransa hewqas piştgiriya gel bike weke piştgiriya Kurda da dike. Yani ji çepê tûj tûj heta rastê tûj tûj hemû heyranê Kurda da, hemû jî dilê wan bi Kurda da. Yani dixwazim bêjim re'ya giştî ê Fransa ye hemû Kurda da destek bikin. Em dizanin nav demokrasiyê hikûmet dema ku tê hilbijartin li re'yê li re'ya gelê giştî guhdarî dike. Gel çi dixwazin? Kîjan diecibînin? Destekê çi dikin? Hikûmet jî li gor vîna de ji bo gelê xwe razî bike, ji bo ku bêhtir gel ji wan hez bikin, ji bo ku dengê xwe bide wana de, bêhtir gav di vî warî de dike. Ê baş e, yanî hewqas gelê Fransa heyranê Kurda de, hewqas dilê wan ji bo Kurda dixwaze. Ez dixwazim bipirsim, îro hikûmeta Macron ev hikûmetê çi kiriye ji bo Kurda de? Tiştekî nekiriye. Konkret. Binêre François Mitterrand dema ku li vir bû, dema ku ew hakim bû, hewqas Kurd nedihat nasîn. Hewqas tiştekî, hewqas piştgiriya ji gelê Fransa ji bo Kurdan de tune bû, 100 gav avêtiye. Lê hikûmeta Macron anha tiştekî nekiriye. Ji bo çi nekiriye? Yanî gelek hesabên wî heye. Em jî weke diaspora ji ber ku em li vir li Fransa Nûnerên PYD bi serê xwe de diçin li gel wana de diaxifin, nûnerên hikûmetê Herêmê Kurdistan bi serê xwe de diçin li gel wan diaxifin, nizanim ê HDP bi serê xwe de diçin li gel wan diaxife, Enstîtuya Kurdî bi serê xwe de diçe, eger ew hemû bi hev re, em hemû bi hev re weke konfederasyonê diaspora bin û em hemû bi yek bi yek dil biçin hikûmetê Fransa bivînin, em dikarin encam bidin. Belê Sêvê te got Yekîtiya Kurdan li diaspora divê hebe. Em werin ser Kongreya Diya Kurdê dawiya heftiyê me hevdu dît hûn mêvanê Stockholm bûn. Ji Stûdiya Parîsê gelek kes hatibûn birêz Kendal Nezan, birêz Reşo Zîlan û gelekên din li wir bûn. Çi hêvî û çavbendiya te ji vê kongreyê hebû? Wek tu zanî beriya kongreyê bawerim 40 roj berê Kongreya Konfederasyona Rewenda Kurdistanî jî çêbû li Hewlêrê. Tu ferqekî berbiçav di nav van herduyan de dibînî? Yani tu çi difikirî? Peyamek te ji bo her du rêxistinan û Kurdên diaspora heye. Dixwazim gotina birêz Kendal Nezan jî ku li vê kongreyê got, li Stockholmê Kongreya Diya Kurdê, birêz Kendal Nezan got ku hemû dinya dostê Kurda ye, lê tenê Kurd ne dostê hevdû ne. Ser vê gotinê jî çi dibêje û heta dîsa jî got me heta niha karê xwe kir em ana pêşeng in lê em dixwazin em rê bidin ciwanên xwe nifşê duyem ku ew vê xebata me bimeşînin wek ku mîna bêje em meşalê têxin destê wan bere ew di riya ku me vekirî de herin. Tu li ser vêya çi dibêje? Kongreya Diaspora li Diya Kurdê li Stockholmê û Arawenda Kurdistanî li Hewlêrê û bi giştî. Belê. Belê. Rast e. Peyvekî Kek Kendal yanî Kek Kendal tecrûba wî pir pir mezin di nav warê xebat û tekoşîn û însanekî qas welatparêz û cikî girtiye cihê pir rêz e. Tiştê ku gotiye ew ji tecrûbekî pir mezin derdikeve. Her kesî re'ya giştî got re'ya giştî û gelên cîhanê dostên Kurda da lê em Kurd em dostê hev nîne, em dostê xwe nîne. Dema ku em Kurd bi xwe em dostê hev dibin, wê şexê de em dikarin bi ser kevin. Û mixabin bi rastî ev e. Yanî tiştê ku em tawîzin ji bo Ereba didin, ji bo Suryanî didin, ji bo nizanim ê miletên din dikin, em ji hevdû re nadin û ev jî cihê êş û yanî mixabin ku em bi vî rengî de bê. Weke beriya biçikî min gotiye divê ku em hemû bi hev re bi yek dest xebata xwe bikin ji bo ku em bikaribin encam bidin. Li ser mesela diya Kurd û xebatê diaspora weke min berê got tebî em weke Enstîtûyê Kurdî bi kursî tevlîbûne yanî ke Kendal hatibû ez hatime ke Mîran Çîçan hatiye Salih Akin hatiye Reşo Zîlan e em hemû ji aliyê enstîtûyê û me em dizanin ku heta demekî me xebata enstîtûyê meşandiye lê îro têr nake. Îro divê ku bi rengekî din min got li gor mezinbûna Kurdistanê li gor statûya Rojava û hikûmetê Başûr û pêşketina Bakur û rewşa Rojhilatê yanî îro meselan ew me got Zara Muhammedî yanî keçikekê Kurd hewqas çelengê ji bo zimanê Kurdî 5 sal ceza dixwe yanî ev jî em ê bînin ziman ji bo ku em bikaribin li gor vê dêfî ew bar û kul serê me lê me de em ji bin derkeve divê ku em xebata xwe biguhorin em enstîtusyonên nû çêbikin. û an xuma saziyên nûh derkevin. Ev saziyên li gor mezinbûna welêt, li gor mezinbûna diaspora, li gor guhortina diaspora. Em jenerasyonê kevn in, ê pîr û kal in, ê ku em çûn, qasê ku ji me hatiye me kiriye heta derekî. Lê ji îro pê ve nifşên nû hene û gelek însanên çeleng hene, xort û keçikên me hene ê ku avokat in, nizanim yanî parêzer in, doxtor in, muhendis in, rojnamevan in, polîtîk in, parlemanter in, wezîr in, ew hemû ê me ne. Divê ku em bikaribin vana de hemû bigihînin hev. Ev kultura ev welatên Ewropî pir baş dizanin. Zimanê vir pir baş dizanin. Ew dizanin bi zimanê wana bi wana re biaxifin. Tenê em piştgirî bikin û ew ji aliyê yanî hinek tişta alîkar bi wan re bikin lê ew dikarin wan diyaloga bi hikûmetên vir û bi partiyên vir û bi nefşên vir û bi xelkên ê li diaspora dijîn bi wan re bidin û bistînin. Divê ku em xebat teslîmê wan bikin. Ev ji alîkî. Ji aliyê din jî weke min mesela ew kongreyê li Hewlêrê çêbûye. Bi rastî yanî ez nizanim kî çûye û ew problem ne ev e. Problem ne kî înîsiyatîvê bikî yan neke. Hemû înîsiyatîvê pîroz e. Rûmeta me li hemû li hember hemû înîsiyatîvê heye. Lê xebatê diaspora navê wê ê diaspora. Xebatê diaspora û saziyên diaspora û çêkirina diaspora ne li Amedê weke min gotiye, ne li Qamişlo, ne li Mehebadê û ne li Hewlêrê jî. Cihê diaspora û xebata diaspora di nav diaspora. Ji nav diaspora derdikeve û ew kesek ku dûr û dirêj di nav konfederasyonê û di nav federasyonê û di nav enstîtuyên ê ku li Ewropa xebat kirine, tecrûbekî wan dûr û dirêj hene, divê ew bikaribin ev al rakin û ev xebat bimeşînin. Eger ew kesên ku ji derva wîna de dikin, ew kesên ku hewqas eksperyans xubretê wan tune be, dest me bikin û bimeşînin wê bi ser nekeve. Lê ji alîkî din îhtiyacî bi her kesî heye. Îhtiyacî bi her kesî heye. Yanî ez reja dikim, ez lava dikim, ji dil şewate ez dibêjim. Em nebin sê çar saziyên li diaspora. Ji bo eger em wiha bibin bi rastî bawer bikin yek ji me wê nikaribe xebat bike. Yek ji me wê bi ser nekeve. Divê ku ew tiştên ku li Hewlêrê çêbûye, ew tiştê ku li Stockholmê çêbûye, ew înîsiyatîvên din ku heye, divê ku van hev bikin û bi hev re rûnin ew kî van înîsiyatîvê kiriye ez nizanim yanî ez li wan dera tenê peşdar bûm weke şawermend e ew kesên ku vî înîsiyatîvê beşandin ew xebat kirine divê ew bikaribin li hev bigerin diyalogekê di nav wana de çêbibe û bikaribin ji vîna de yek înîsiyatîvê yek sazîkî ê diaspora derxîne eger yek sazîkî çêbikin derkeve ew wê gelkî bihêz be û em ê hemû têkevin nav û em ê hemû piştgiriya wêna de bikin. Gelek spas Sêvê. Em hêdî hêdî tên dawiya bernama xwe ez bawerim em me saet û nîvek hema bêjê derbas kir. Me hesabê saetekê kiribû. Na na gelekî ez kêfxweş im bi sohbeta te û bi agahdariyên te û têbîniyên te. Em hêdî hêdî tên dawiya bernameya xwe. Tiştekî ku tu dixwazî dawiya bernameyê de ji temaşevanê me re û ji Kurdên diaspora û welat re ji ber ku ji her çariyê Kurdistanê temaşevanê me hene û diasporayê Tu dixwaze tiştekî dawî bêje? Ez ji bo gelê me serkeftinê dixwazim. Ez dibêjim çiqas em bi dilekî Kurdistanî xebat bikin, em çiqas bikaribin hevdû bigirin, em çiqas bikaribin ne ku bi çavê bira li hev binerin, weke bi çavê yek laş Ev dest laş bi destekî tenê nabe, divê do dest, do nig, do çav, do guh. Eger em bikaribin li hevdu binerin weke ku em yek laşekî û yek dilekî. ê Kurdistanê em dixebitin em ê bikaribin biserkevin. Ez dîsa bang dikin yanî karê me pir zor e. Dijminên me pir dijwar in, pir har in. Em di cîkî wiha çêbûne ku dora me de kesekî ku ji me ez ê bêjim hez bike tune. Her yekî dixwaze êrîşê me bike. Eger em jî êrîşê hev bikin û em dilê me bi hev nebe bi rastî ew cihê xemgînîkî pir mezin û ew dihêle ku dilê gelek kesî ji xebat sar bibe em ji wan ji wan saziyê polîtîk û kesên berpirsyar ez ji wan reja dikim û hêvî dikin ew nehêlin li ba me bêhêvîkî çêbibe. Û spas ji te re Roza ku ez kirim mîvanê xwe û gelek spas ji temaşevan ku hewqas sebra xwe anîbû bi dûr û dirêj li me guhdarî kirin. Sêvê em jî spasiya te dikin di kar û barê te de di doz û helwesta te de serkeftinê ji te dixwazin û dibêjin qewet bi ji te re û her çavê me li rê ye ji bo Çarpel Medya. Divê tu were ba me. Em dizanin kar û barê te gelek e. Em dizanin kar û barê te gelek me îşev bihîst jî tu çiqas kar û xebatê dike. Xwezî hezar sêvê yê me Kurda hebûna û ez zanim gelek jî hene. Gelek zêdetir jî hene. Gelek zêdetir jî hene bi milyona hene. Em dilê me ji Kurd û Kurdistanê re davêje em welatê xwe diparêzin ji bo parastina civaka xwe, welatê xwe, zimanê xwe, doza xwe em hemû her yek ji aliyekî di xebatê dikin. Em spasdar in bi rastî ji bo hemû xebata ku tê kirin. Spas ji bo teknîkerê me, spas ji bo temaşevanên me, spas ji bo her çar aliyê Kurdistanê. Her hebin dilê we geş bi, dema we xweş bi. Bimînin di xêr û xweşiyê de. Spas Sêvê. Spas êvar baş, spas ji her kesî re. Êvar baş. Êvar baş Kurdistan.